Demê we xweş gelî temaşevan û bînerên dengê Amerîka ve Dexîle Şemoyê îro li şûna hevkar Muteber Şêrwanî em rûştine digel hevkar Luqman Ehmed di bernama rehendî pêşhatekan de. Çend roj in şandekî opozisyona Sûrî lêre li Washington digel birêveberiya Serok Barack Obama kom dibin û wesa diyar e ku mebesta seredana wan jî daxwaza alîkariyê ye ji bo bikaribin bersîngê rejîma Esed bigirin. Endamekî şandê Doktor Salah Derwîş digel şandê bû, endamekî Kurd e û nûnerê Encûmenê Niştîmaniyê Kurdî ye yên Sûriya niha mêvanê bernama rehendî pêşhatekan e li stûdiyê. Gelek bi xêr hatî Doktor Salah. Xêr be. Fermû Luqman. Spas kak Dexîl. Belê doktor tu bi xêr hatî Dengê Amerîka. Doktor di van çend rojê ku hûn li Washingtonê we gelek komcivîn bi fermandarê Emrîkî re we kirin û hûn çûn serdana gelek avahiyê hikûmeta Emrîkî jî û geftigo gelek li ser mesela Sûrî bû. Di nav van giftigoya de we çi bi ders xist ji van giftigoya Emrîkî çi dan we di hatina we de? Spas. Şanda me şanda Hevbendiya Niştimanî Sûriyê piştî şikestina Cinêv û nebiserketina Cinêv rejîm gelekî berê xwe da warê siyasî warê leşkerî. Kuştin zêde bû, talanî zêde bû, tehcîr zêde bû. Ji bo vê yekê jî me wek Îtîlafa Niştimanî Sûrî wilo biryar da ke em karibin li dewletê cîhanê gişî bigerin re nerîna xwe ji wan re bêjin û karibin alîkariyekê ji bo miletê Sûrî pêk bînin. Ji xwe wexta ke em tên welatekî tiştê me yê giring ew in em dibêjin em ê çilo vê krîzê çareser bikin. Çareseriya wê bi çi rengî ye? Ême wexta em çûn Cinêv baweriya me ew bû ku çareseriya siyasî jê pêv tune wek dibêjin bedîl jêr tune. Lê rejîm nehişt ew çareserî her serî. Dîsê jî em dibêjin eger em bixwazin Rewşa Sûrî çareser bikin dîsê ji çareseriyek siyasî pêv tune ji ber îsal sê. Belê Doktor bibûre ez gotina te bibirim. Cinêfa yek û cinêfa du her du serneketin ji bo dîtina çareseriyên siyasî. Wekî te li destpêka gotina xwe jî gotî dîsa rejîmê dest pê kiriye bi mesela leşker û û diyar e serketinên leşkerî baş dest ve înane û Karînana firoka û zirîboş û wekû dibêjin çekê giran. Îca îtir wesa diyar e, wesa yek dibîne daxwaza opzisyona Sûrî ji her hikûmetek yan dostekî wê ew e ku alîkariyê ji wan re bike. Evca pisyara me li vir wê ew be Amerîkiya soz dane we çi renge alîkarî bo re bikin? Me du rengê alîkariyê xwestine, rengek jê rengê însanî û êk berê Emrîka alîkariyê dike me xwest zêdetir bibe. Rengê din rengê leşkerî ye. Wexta ez dibêm Cinêv bi ser neket ji bo ku rengê leşkerî anha hêdî hêdî bi ser dikeve di Sûrî di cihê xwe bêtir dibîne. Ji bo ku em ew rengê leşkerî hevkî bisekinînin û baweriyê bi çareseriya siyasî bînin, me ji Amerîka re got divê hêza me li ser erdê hebe heya ku rejîm çareseriya siyasî qebûl bike. Guftûgot vê de gelekî çêbû û gelekî xelkê li me gudarî kir ji ber ku cara yekê jî bû ev şand tê Amerîka qebûlkirinek baş hebû. Guhdarîkirinek baş hebû. Ewan jî Emrîkana bi tevayî ez dibêjim qey di vê carê de Emrîkan tenê wê li me guhdarî bikin em çi dixwazin. Piştî em herin û îca teqîm bikin. We çi xwest? Me çi xwest û karin ji me re çi bikin. We çi xwest? Me xwest alîkariyek me li ser erdê bikin bi kêmanî alîkarîkê bikin em bihê em nehêlin ev teyare bifirin û van bermîla bavên xelkê û vê xwînê bisekinînin. Me xwest ge ew û alem giş li kêleka me bisekinin ge ev siçimêk anha rejîm dixwaze pêk bîne pêk nên ji ber ge ev rê siçim pêk bên mesela siyasî carekê ber avêtî dibe tiştek tê dinamîne. Me xwest ge giş bi hev re jiyan û Amerîka jî wek dewletek mezin giş bi hev re karibin destê xwe bidin hev. Çareserîkê siyasî ji vê pirsa Sûriyê re bibînin. Çareserî jî gelek rengê wê hene. Ca Amerîka ji çilo tê difikire heya niha di baweriya me de hînê meş hînê Doktor bibûre Amerîka wek daxuyanî kirin ku wê çekê sivik bide artêşa azad li Sûriye ku di bin siya Îtîlafê de hevbendiya Sûrî de kar dike. Lê di Sûrî de ana meydan qada şer di Sûrî de gelekî grûpê din hene. Gelek grûp yanî ji Ereba ve heyanî Kurda ve ew li qada şer şer dikin, şerê xwe dikin. Wê ev çekana çima wê here ev grûpê ana Artêşa Azad di demê dawî de piçkî wilo bi ser neketî rastî. Gelek grûpê din karê xwe dikin xebata xwe li deverê Sûrî. Wê hikûmeta Sûrî çima hikûmeta Amerîkî çima bi taybet wê bibe bide Artêşa Azad? Çima ew grûpanê dinê alîkariya wan nake? Ji ber heme dijberiya rejîma Esed dikin. Gelek grûpê ana li ser erdê hene şer dikin grûpê tîrorî ne, grûpê tund in, grûpê eşk in. Meselen Cebhet Nusre heye, Ehrar Şam hene, meselen Daiş heye. Evana ev grûpana eger Têkiliyê wan û dewletê tune bin jî lê di xizmeta dewletê de ne. Ji ber hatine simeta şoreşa Sûrî teşwîh dikin. Şoreşa Sûrî bêqîmet dikin. Xelkê ji xwe ditirsînin. Xelkê ji guhertinê ditirsînin. Ew xelkê girabûn ji bo guhertinekê çêkin, ji bo azadiyê wexta DAIŞ dibînin disekinin dibêjin guhertin nema lazim e. Ji bo vê yekê rejîm pir îstîfadê ji wan dike û bi şeklê mubaşer xeyr mubaşer alîkariya wan jî dike. Û Amerîka jî tirsayê ji vê yê dibêje ku em çek bidin we ka çi deman heye ku ev çek nekevin destê van grûpê tund, ev ê tîrorîst. Me jî ji wan re got, me got em û divê Amerîka ji me dixwaze tebî divê em xuya bikin ku tişkî me û van grûpa bi hev re tune. Em ne ê hev in. Belê, lê lê we çawa hûn ê Amerîkiya piştrast bikin, Amerîkî wê dil te nabin ku eger çekî bide nagiha wan e. Ev pirseke Doktor Selah belkî ev sê sal e ev pirs di Amerîka de heye û di nav gotinê hemû şerezeya de heye ku Amerîkî ditirsin çeka bidin ew çek bikeve destê wan tund rêya. Belê. Di civatê me kişa de ev pirs gelekî hat kirin. Çilo em ê nas bikin ku ev çek nakevin destê van grûpê tendurist, tund yanî ê eşk. Me jî wek sero cerba bi xwe serokê Îtîlafê û endamê vê şandê jî teva gotin em karin demanata bidin we ge ev çek nekevin destê we, em û Amerîkan û dewletê dost giş bi hev re em karibin wek lîcana çêkin ge ev lîcan îşrafê li ser van çeka bikin ji bo nekevin destê kesî, nekevin destê van grûpê eşk û xerab. Di baweriya min de em karin 90% 95 pêk bînin vê meselê lê 100% mesailê demanata di şer de çênabin. Di şera de çênabin. Di baweriya me de îmkan heye, hêvî heye, îmkan heye em vê meselê pêk bînin eger dewletê dost û Amerîkan bixwazin alîkariyê bikin ji bo çeka bidin me. Ji ber ku em û van xelkê grûpê eşkî xerab gelekî dûrî hev in, kultura me dûrî hev e. Yanî ême em rabûn ji bo azadiyê, ji bo wekheviyê, ji bo demokrasiyê, ji bo mafê gelan di Sûrî de. Belê, belê doktor, do Rûniştinek gelek taybet şanda we li Koşka Spî li Washingtonê li gel Serok Obama rûnişt. Ew rastî tiştekî wek da hat ragihandin ku tiştekî erênî yê ji bo opozisyona Sûrî ku hikûmeta Amerîkî bi serokatiya Obama pêşwaziya we bike li Koşka Spî. Nirîna Serok Obama çawa bû li vê şanda hanî? Çi xist dest we de? Wê wê çawa piştgiriya opozisyona Sûrî bike? Yanî do em du saeta bi Suzan Rice rûniştin. Ji wan du saeta nîv saet bi Serok Obama re bû. Yanî di nav de nîv saetê Serok Obama amade bû. Hatina wan, dîtina wan ji me re gavek mezin bû. Yanî qebûlkirina Îtîlafa Wetenî Sûrî ji me re gotin em we qebûl dikin wek hêza niştimanî li Sûriye, wek Îtîlafa Wetenî Sûrî, wek berpirsê pirsa Sûrî lê hêviyek ji wan jî ji me hebû di li ser erdê em xwe bi yek kin, grûpa bi yek kin, grûpê mu'tedil. Grûpê meqûl kişa bi yek kin û di hundir îtîlafê de, di hundir îtarê îtîlafê siyasî de jî em xwe bi ser hev din wan xîlafatê xwe hebkî dûr bixin û têkiliyê îtîlafê û leşkerê li ser erdê jî bi hev re girêdayî bin ge em karibin wê çaxê Berê xwe bêtir bidin we û em bihêlin xelk jî berê xwe bêtir bidin we û guh bêtir bidin we ji bo ku hûn karibin karekî baş bikin. Belê, ew kare wê çawa bê kirin? Hûn ê çawa bikaribin bi sanahî wan komela wan grûpên ku tu bêjin nerim rê ne bigihînin hev di sîha yek rêxistiya opozîsyon de? Baweriya min di grûpê ew ê nerm ê mu'tedil gelekî rehetik bigihînin hev. Ji ber armanca kişa yek, daxwaza kişa yek e û gişî bi esasê xwe, bingeha xwe bi îtîlafê re girêdayî ne. Ji grûpê îtîlafê bûn esas. Xelkê Sûrî ne, daxwaza Sûrî ye, daxwaza miletê Sûrî ye. Grûpê Eşq ne daxwaza miletê Sûrî ye û xelkê wê jî ne xelkê miletê Sûrî ye. Lê gelek karîger in Doktor Selah ew li ser meydanê, meydanê şer re çek destê wan de heye, karîger in belkî tişta diguherin, dest bi ser herêman de girtine yanî kes yanî yek dikare bêje ew nayên piştguhxistin, yek nikare çavê xwe ji wan berde. Belê keko ji xwe mişkile preblêm di vir de ye. Preblêm a na wexta Emrîkan û û Rojava dibêjin em nikarin alîkariya we bikin ji bo ev çek negihên destê grûpên tund û tîrorîst ew mişkila mezin di wir de ye. Wexta ke em zeîf dibin li ser erdê û leşkerê azad zeîf dibin li ser erdê bê çek dimînin bilekis ew grûpên eşk bêtir xurt dibin û bela dibin. Doktor, tu wek nûnerê Encumena Kurdî di vê şandê de, pirsa Kurd, doza Kurd li Sûriye hat giftigokirin di van hevdîtinê we de nerîn çawa bû li çareseriya pirsgirêka Kurd li Sûriye di nav ev krîza Sûrî de? Karî bidî min doktor wîne. Belê, fermo. Fermo. Ji xwe pirs ew e miletê miletê Sûrî ji xwe miletekê û daxwaza wî jî Daxwaza demokrasiyê ye û wek hûn giş jî zanin ê me jî ji çêbûna partiyên Kurd me dîye ke daxwaza Kurd jî daxwazek demokratî ye û bi demokratiyetê mesela Kurdî hel dibe. Ji bo vê yekê jî em ketin nav îtîlafê. Aniha jî wexta şanda îtîlafê hatiye Amerîka kulek wê firetir ji a Kurd heye. Kulek Sûrî bi tevayî heye. Kulek Sûrî mezin heye. Yanî ana xelk bêtir li ser sekinin çilo şer bisekine. Çilo ev xwîn bisekine. Çilo alîkarî bike wan xelkê birçî dibin. Gelek cara di nav van pirsa de tu nikare pirsa Kurdî derbas kî ji ber ku mesela Sûrî tevayê lê me bi tevayê li çi ciyêk em rûniştin me pirsa Kurdî derbas kir di nav ciyêk lazim pirs tê derbas bi. Yek jê çima em di îtîlafê de ne, me wesîqak bi îtîlafê re tewqî kiriye, ew wesîqe mafê miletê Kurd tê de xuya dike, parastina wî di destûra Sûrî de xuya dike, mafî wî ê netewî li gor mewasîqê diwelî xuya dike û em tim û tim jî di civatê xwe dibêjin, em dibêjin em li welatekî digerin, Ew welatê ku Kurd û Ereb û xeyrê wan tevî nas bike û giş wek hev bin û giş xwedî mafê xwe yê netewî bin, ji ber Sûriya îro ev problemêk tê çêdibin, yekrengiyê wilo kir li Sûriye, Be's û Urûbiyetê li Sûriyê wilo kir, şûfîniyeta Erebî li Sûriyê wilo kir. Eger em bixwazin dewletek nuh çêkin, Sûriyek nuh çêkin, welatekî nuh çêkin, welatekî xelkê gişî be, welatekî mileta gişî be, welatekî edyana gişî be. Pirsa Kurdî ji xwe em giş zanin pirsek sereke ye û ez dibêjim Sûriya pêşeroj dijî bê bê pirsa Kurdî nikare cihê xwe bigire. Belê Doktor em di eger behsa Kurdan bikin û mesela çareseriya pirsa Kurdî em dizanin Kurd jî ne ne hevgirtî ne di mesela heta di opozisyona Sûrî de ne hevgirtî nîne beşek jî li meydanê bi navekî kar dike beşê dî li derve û wekû opozisyona siyasî li derve kar dike. Wekî hevkarê min Luqman jî behs kirî mesela Kurdan eger hatibe behskirin digel Emrîkiyan wê bi çi rengî hatibe behskirin bo nimûne em dizanin hinek hêz hene li ser erdê li Sûriye hinek layen ne Emrîkî lê hinek layen wesa dibînin ku ev hêz dostê pkk ne yan jî sîbera pkk ne belkî wekû rêxistiyên tund bêne çav bên dîtin. Erê Qet ev tişt hate behskirin yan jî ew weke hêzeke opsiyonê tên temaşekirin di Sûriye de? Pirsek hat kirin mesela PYD de tu dixwazi kerem Belê PYD yan jî YPG. YPG, PYD ino yanî ev Tîlafa Niştimanî Sûrî amade ye YPG jî Têxi nav baskê xwe wê qebûl bike. Ev pirs hat kirin li cîkî. Bersev jî hat dan min ez vê bersevê bidim. Ê me me wek Kurd dît ciyê me li nava pozisyonê yî. Ji ber ev 50 salî ev rejîm Zordestiyê li me dike, me mehrûm dike, tiştek ji me re nehiştiye, Kurd qebûl nekiriye. Roja şoreş çêbû Kurda xwe dît perçak ji vê şoreşê û xelkê her wê bi ser keve di bi serketina şoreşê de Kurd in û eqeliyat in yanî. Û ê her dêşin ji mana rejîmê dîs Kurd in û eqeliyat in. Ji bo vê yekê me got ê me Me wesîqak bi Tîlafer tewqî kiriye, mafê Kurda tê dixuya dike. Eger hevalê me, biraderê me yê PYD'ê bixwazin ew jî bên vê wesîqê qebûl bikin û qebûl bikin ku di nav Opozisyona Sûrî de bi derî tim vekiriye û ew derî em nagirin ji ber ev opozisyon opozisyona xelkê Sûriye gişî ye û em dixwazin wê bi fire bikin. Em li ber kesî nagirin bi şertê ke qebûl bike ke di nav opozisyonê de yî. Heta niha mixabin mesela me û PYD'ê ne tenê di opozisyonê de qebûl nabe heya niha yanî Beşê duda ji Kurda qebûl nekiriye PYD. Lê doktor tiştek heye PYD niha ew jî beşek ji opozisyonê ye. Yanî ew heyetê tensîq ya jêr dibêjin opozisyona hundir ew beşek jê re ye û peyman jî bi wan re îmze kiriye û li xwe dinere bi vî rengê hanê. Ew li xwe nanere ku ew ji dervî opozisyona Sûrî ye. Ew karê xwe dike, xebata xwe dike bi vî rengî wek ew dibêjin. Çima ev Wek te te diyar kir ana ku wê hikûmeta Amerîkî piştgiriya me bike ku heger opozisyona Sûrî bi giştî gotina xwe bike yek. Wê ev giftigo ji bo nîzîkbûnê yanî ew gotina tu dibêjî derî vekiriye ez bawer dikim wê ne bes be dibê hûn jî gav nabavêjin wek Encûmena Niştimanî û wek jî Hevpeymaniya Niştimaniya Sûrî gav nabavêje bi alî van kesa de ku hûn karibin nêzîkayîkê bikin Hêzekê li erdê çêbikin heyanî baweriya Amerîka û baweriya dewleta bi we bê û alîkariyê bike. Spas ji bo vê pirsê. Ji xwe wek hûn zanin ev cara dudayê siya ye em hevpeymaniya bi hev re tewqî dikin. Îtîfaqa Hewlêrî yek, Îtîfaqa Hewlêrî du, Îtîfaqa Hewlêrî yek bi ser neket, Îtîfaqa Hewlêrî du me dîs tewqî kir dîs bi ser neket. Dîsê jî em ji van hevalê Encumana Rojavayê Kurdistanê dixwazin gi bên dîsê li wê îtîfaqê bi xwedî derkevin. Ag em wan tev de lê bi xwedî derketibûn. Kes ji me jê nereve. Îro me yanî mesela Kurd mesela gelekî hesas e. Ge em bixwazin bi rastî em di Sûrî de xwedî pe'r bin û xwedî cî bin divê em li ser hev bin. Serhevbûna me jî gelekî rehet e em hin bi hev re karibin biryarê xwe bidin. Bi hev re karibin mentiqa xwe tiştê jêr lazim e bikin. Bi hev re karibin. Ya têkevin opozisyonê ya nekevin opozisyonê. Êm em ketine opozisyonê, em ketine îtîlafê. Ê wan ketine opozisyonek din. Ew hur in, em hur in. Lê em karin yanî em û wan dîsê jî di ser mesela kurdî li menatiqê xwe dîsê jî em têkiliyekê çêkin, dîsê jî em karibin nirînek muşterek bidin. Tu muşkile li cem me tune. Tenê divê em hev qebûl bikin. Divê pirçak pirçakê qebûl bike. Ya na neqebûlkirin, ez te qebûl nekim, tu min qebûl neke, em ê wilo bimînin perçe bûn. Doktor Selah, em ji mesela Kurdî dîsa vegerin mesela seredana we û mesela piştevaniya siyasî ku te berî wesa berî niha behs kir ku duh li kombûna di Koçkaspî digel xanim Raîs ku bi Şîretvana pirsên niştîmanî ye û Serok Obama jî tu dibêjî nîv saetê di komunê de mabû. Ev wek piştevanek siyasî tê dîtin. Lê dîsan jî digel hindî jî min bihîst ji hindek jêdiran eger rast be ne rast be ez nizanim jêdirek dibêje ku Amerîkî razî bûne rengek çekî bidin wan ê dijî zirîpoşa, dijî debaba. Niza ev rast e yan na? Dijî debaba berê çek hene li cem layê wek dibêje leşkerê azad. A gelekî giring a gelekî şanda me li ser sekinî çilo çek nabidin me ev firok carê nefirin û var bermîla bi ser xelkê dinavêjin. Ev a giring û ev a muhim e. Lê bi rastî em ji hev re bêjin Emrîkan tu soz nedane me. Emrîkan ji ber cara ewil e em tên û ev cara ewil e jî piştî sê sala ew siyaseta xwe teqyîm dikin li ser Sûrî. Di baweriya me de danûstendinê gudarîkirinê bûn li me. Ka em çi dixwazin, em çilo difikirin, em di alî tîrorê de çilo difikirin, em di alî rejîmê de çilo difikirin, em çi dixwazin? Ev van daxwaza kişa wê kom bikin û wê li ser bisekinin. Ez hîvîdarim li demekî zû bisekinin û biryarek bê dan ku carê wê çawa reftarê digel Sûriye û digel rejîma Sûrî bikin û çawa alîkariya rikaberiya Sûrî bikin çunku her li roja yekê jî Amerîka û Serok Obama gotiye ku ew amade ne alîkariya rikaberiya Sûrî bikin. Doktor dîsan tiştek tê gotin li vir ez nizam ew heta çendê rast e ne rast e. Birêveberiya Obama nexwestiye ji roja yekê de rastexwe digel rikaberiya Sûrî alîkariyê bide û çek bide wan e. Lê boçonek heye dibêj di Amerîka de ku madem hikûmeta Obama niha nikare wê alîkariyê rastexwe bi rikaberiyê re bike, bi opozîsyona Sûrî re bike, çima Layenên dî wekî Siûdî, wekî Qeterê, wekî welatên dî yên dostên Sûriya bi rêka wana alîkariya bihêle pitir ew alîkariya Sûriya bikin. Belê kaka. Ji xwe hûn ji me çêtir zanin têkiliyê dewleta çilo ne. Siûdî dibêm qey amade yê û ji wan re hat jî gotin ge alîkariyê bike Siûdî venaşêre. Daxwaza xwe yek alîkariya. Alîkariya ûn dibêjin bo mesela firokan. Ha, belê. Belê fermo. Amade ye lê yanî dixwazik Emrîkan ne muwafeq e yanî ne dij bisekin. Ji ber ku Emrîkan dij bisekinin ne em Siûdî û ne Îmarat û ne Qeter û ne Tirkiye kes nikare sîleh bide muareza Sûrî. Ji bo vê yekê wek îşaretekê ji Emrîkana dixwazin ku ne dij bin. Eger ne dij bin wê karibin alîkariyekê bikin û ev pirs jî li ser em sekinîn. Me ji wan re got, me got em çek ji we naxwazin hûn bidin me û em cêş ji we naxwazin hûn bên derbasî Sûriye bibin û leşkerê we li cem me bên kuştin. Lê Hûn karibin ne dij bin ke muarada Sûrî karibe alîkarîkê ji cihekî din bistîn. Doktor, niha li Sûriye Beşar el-Esed bi taximê xwe tev de xwe hazir dike ji bo careke dinê dîsanê desthilatiyê li Sûrî bike û bibe serokê Sûriye. Heger hat û Beşar el-Esed bi ser ket, wê rewş çawa be? Wê ev ev biryara Emrîkî, biryara we wê bigê kwî de? Ji ber Beşar el-Esed jî gelek welat, gelek hêz li pişt wî jî hene piştgiriya wî dikin. Ji xwe ge hat û seçim çêbûn, Beşar Esed bi ser ketiye, ne hewce em bêjin wê bi ser keve ya na, ji ber ge em zanin tebîa van rejîma çiloyê tim serê 90% 99 tînin û bi ser dikevin. Ême em dibêjin vê carê Beşar heger xwe pêş dibide ji bo serokatiya Sûrî, wek dibêje hêviya mabû li cem xelkê Sûrî a çareseriyekê bike ew jî tê kuştin. Ji bo vê yekê jî em hatin me ev mesele ji Emrîkanan re jî got em ev me ev ev rewş ev weda nere serî. Di baweriya me de Gelekî şaştiyek mezin e û tiştekî xerab e, însanek li ser xwîna xelkê û li ser wek dibêje mirina xelkê li ser kursiyê dîsê rûnê. Tiştekî zor eyb e, tiştekî qebhet e. Û in gazinda ji kê dikin li ser mesela ku ew Beşar el Esed heya niha li ser kursiyê me? Belê, belê, gazin bi derecayekê ji Rûsayê, ji Îraniyayê û bi dereca da ji alemê gişî yanî. Amerîka di nav wan de. Yanî tevî Amerîka jî rola xwe wek lazim kesî di Sûriye de nelîstî. Yanî heger hinek alîkarî jî kirine bes rola ji bo çareseriyê Yek dewletê jî heya niha nelîstiye. Giş jî dostê Sûrî bi taybetî dibêjin em nikarin alîkariya we bikin ji bo em tirsin ev sîleh bikin têrorîstan. Ê baş e ev sîleh tu nedime têrorîst xurtir dibin. Têrorîst ne bi hacetê sîlehê me ne. Dewlet hene têrorîsta xwedî dikin. Lê lê gelek ferq û gelek mezin e jî eger çekê Emerîkî bigihe destê têroristan ew ji wêna ditirsin ji ber pirsek cîhanî ye. Doktor Salah em gelkê spasiya te dikin ji bo ku bûyî mêvanê Dengê Emerîka îro. Carek dî gelek bi xêr hatî û dest xweş. Spas ji we re, spas ji Dengê Emerîka re. Gelek spas doktor. Hêvîdar in silametî hûn vegere. Spas. Belê guhdar û bînerên Dengê Amerîka vê çendê em têne dimahiya bernama Rehendî Pêşagetekan ya vê heftiya ta careke dî digehîne êk hêviya xweşî û silametî ji we re dikîn. Silavên tev hevkaran bi we diyarî ne bi taybet derhênerê bernameyê Şiwan Reşîd. Êre Washington e Dengê Amerîka.